Doktor Mecîd Hakî çalakvanê siyasî niha bi awayekî zindî mêvanê min e. Doktor dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Niha xwepîşandan ji dema ku dest pê kirine heta roja weke îro li çend bajar û bajarokan li Rojhelatê Kurdistanê û Êranê derketine. Dirûşm û sloganên wan çi ne, daxwazên wan çi ne? Di gel silav û rêzên min ji bo we û ji bo guhdarên we gelek spas ji bo vê mêvandariyê. Her wek min dizanin di roja ku ew ez em navê wê danin şoreşa jîna dest pê bûye, dirûşm û daxwazên xelkên Îranê di destpêkê de jin jiyan azadî bû û ew jin jiyan azadî hêdî hêdî bû dirûşmeke hemegir yanî di rastî de seranserê Îranê ew dirûşmê dibêjin. Vê gavê jî Dirûşmên xelkê hem li nav xwe Rojhilata Kurdistanê û hem nav xwe Îranê de radîkaltir bûne. Ew xwazyarê wê yekê ne ku rejîm nemî, xwazyarê nemana hikûmeta Îslamî ne, xwazyarê wê ne ku sîstemeke ya demokratîk, sekular û yeksanîxwaz li Îranê bê damezrandin. Ew hem li Rojhilata Kurdistanê hem li cihê din e Îranê jî berçav dikirît. Bo mînak îro li gelek zanîngeha de li heta medreseyên diwanawendî de yanî ew xwîningeh dibistanên diwanawendî de jî lê lê xas mayî li dibistanên qîza de dirûşm û xwastên wan li serkonekirina dîktatoriyê bûye yanî rûxan bo dîktatorî bûye neman jî bo dîktatorî bûye û ew rejîma îslamî naxwazin. Belkî di ber ku piraniya wan genc in ew ê ku beşdarî dikin xwast ew tiştê ku naxwazin diyar e yanî tiştê naxwazin ew e ku hikûmeteke îslamî radîkal û terorîst û serkutker naxwazin. Li hember de em eger jin jiyan azadî bikene daxwaza giştî ya xelkê Îranê di rastî de ew xwastina wê yekê ne ku ew serkuta ku bi sedan sal e di rastî de bi hegera bûna sîstemeke mêrsalarî û nêrsalarî û xwest mayî sîstema teokratîk ya Îranê ku sîstemekî bi tewayî nêrsalar e ew sîstemê naxwazin dixwazin lê yeksaniya jin û mêra bî. Li 40 salên derbasbûyî de 43 salên derbasbûyî de hikûmeta Îranê li rastî de jiyan li xelkên Îranê, jiyan li neteweyên Îranê nemaz li xelkê Kurdistanê û neteweyên din yê bindest qedexe kiriye, jiyan li wan heram kiriye. Bi ragihandina fermana cihadê li 28 Gelawêja 1979 de li aliyê Xumênî ve dijî netewa Kurd de heta vê goyî ji cihada Xumênî ew jenosayda sîstematîka Xumênî dijî netewa Kurd dirêje kişt. Xwastina jiyanê, xwastina wê yekê ye ku xelkê Kurd xwast mayî û netewên din e Îranê dixwazin jiyaneke şayanê mirovê serdemî, şayanê wê yekê ku kerameta wan bêt parastin, xwaziya wê bipêşketin hebin. Gel azadiyê jî ku diber ku hemû azadiyên ku ji bo însanê hewce ne li Îranê de hatine qedexekirin, ber wê yekê ew xwaste xwasteke giştî ye. Baş e. Doktor, derketina xwepîşandanan li paytext, li Tehranê, li bajarên olî weke Qum, Meşhed çawa ye? Çawa liv û tevger û bizava xwepîşandanan çawa ye? Beşdariya netewên din ji bilî Kurdan di van xwepîşandanan de çawa ye? Ewa rastî bîtin salekê berê teqrîben bi minasebeta 40 saliya Komara Îslamî ya Îranê sirûdek li Îranê çêkirin bi navê Silav Fermande, Selam Fermande, ku li stadyumeke Riyazê de sporê de bi dehan hezar genc kom kiribûn ew sirûde xwendin. Ew sirûd li wan kesa pê ketin ew kesê ku gencên ku li sala 2098 yanî temenê wan 20 22 sal heta 25 sala ye ew derket. Navê goyê Rêk ew nifşa ku Îranê we dizanî bi îdeolojiya xwe di perwerdeya îdeolojî bîne, ew ê wefadar bin, ew dijî wê bîne. Vê govê ne tenê li Kurdistanê, li Azerbaycanê, li beşên din e Îranê, Tehranê, li Meşhedê, li Qumê, Qum û Meşhed belkî li hemû ya berçavtir bin çunke ew Meşhed bajarê Xamineyî ye û lê her herî zêde dijî Xaminî ne. Qum jî bingeha, em dişên Qum bêjin Necefa Îranê ye. Qum jî bingeha oldarî û Vatîkana Îranê tê hesabkirin. Heta behs demekê behsa wê dikirin ku Qum bibite herêmeke serbixwe ku lêrê de bi destê oldara bîn. Niha vê got Qumê zêde li her ciya belkî dijî rejîma axundî bin, rejîma olî bin. Li bilî Kurdistanê de El Ehwaz ya navçeya Erebistana Îranê xebatekê berfireh dike. Belûçistan her wisa ku mixabin li hefteya pêşî de cima eyniya pêşiya me de zêdeyî 80 insana lêrê de Di rojekî de dema ku ewana niwêja cum'ê dikirin dixwastin biçin meşê, li niwêja cum'ê de ewana hatin qetilandin û zêdeyî 80 insana lê de hatin şehîdkirin û hejmarek zêde jî birîndar bûn. Yanî dixwazim bêjim ew xebata han. Erê li Kurdistanê dest pê bû. Em dişên bêjin agirê wê xebatê li Kurdistanê dest pê bû, meşxela wê xebatê jin jiyan azadî li Kurdistanê dest bû lê niha bûye xebatekî giştir ku hemû netewên Îranê xas mayî netewên bindest vê xebatê hevber bidin. Dixwazim vê jî bêjim bo cara yekem li sedsalê derbas bû de dengê Kurdistanê gehişte hemû goşe û aliyên Îranê yanî li Azerbaycanê, li Tehranê, li Belûçistanê, li Ehwazê, li Meşhedê, li Şîraz û Tewrêzê jî, li Şîraz û Isfahanê jî dibêjin ku Kurdistan çaw û çirayê Îranê ye. Bi wê wateyê kirin rejîma Îranê hem li serdemê Pehlewî de hem li serdemê Komara Îslamî ya Îranê de dixwastin bizawa neteweya Kurd, bizawa rizgariya xwazî ya Kurd wekû tehdîdek dijî Îranê bidin nasandin. Lê vê dawiyê derket ku bizawa neteweya Kurdistanê, bizawa rizgariya xwazî ya Kurdistanê ne tenê ji bo Îranê tehdîd nîne, ji bo pêşe roja Îranê derfeteke mezin e ku dikarîtin eger rizgarbûna Kurdistanê dikarît rizgarbûna Îranê jî bi xwe ve bîn. Belê. Doktor, wek em dizanin rejîma Îranê hêzên ewlehiyê tundûtûjiyê li hember xwepîşandaran bi kar tînin. Amarek, hijmarek, îhsayek ber destê we heye derbarê şehîdan, birîndaran û binçavkiriyan, kesên ku hatine girtin û zîndanîkirin? Mixabin amarên ku cihê teyîdê bin ew amar biçe zehmet e di ber ku vê goyê înternêt hatiye daxistin. Pêwendî bi ligel Îranê gelek zehmet e. Bi gora amara ku Rêxistina Mafê Mirov a Hengaw ragihande heta vê goyê 23 însan li Kurdistanê şehîd bûne. Bi gora Rêxistina Mafê Mirov a Îranê zêdeyî li ser hew li seranserê Îranê nêzîkî 118 însana 120 însana hatine şehîdkirin. Lê eger em hejmara şehîdên heftiya derbasbûya Belûçistanê jî danîn zêdeyî 200 kes ew. Tenê li Kurdistanê zêdeyî 120 însana 130 1130 însan hatine birîndarkirin. Li seranserê Îranê ew nexweya ye. Mixabin hejmara girtiyan nexweya ye, dibe ku girtî gelek zor in. Ewan bi şewê tên diben, bi roj ve diben, ewan diben cihê nediyar. Ez vê dizanim ku mesela gelek mekteb, gelek fêrgeh an medrese hatin daxistin kirine zîndanê. Yanî zîndanê nû awedan kirine. Hejmara zîndanan mixabin nediyar e lê hejmara birîndarê tenê li Kurdistanê zêdeyî 1130 însanan e. Hêviya selametiyê ji wan birîndaran re dixwazin, her wiha sersaxiyê ji malbatên şehîdan re dixwazin. Gelek spas ji bo Doktor Mecîd Hakî, çalakvanê siyasî li ser zanyariyên te. Spas.